Edla yara gelê xweş pirê şîrin dayê xadê sêra gişka be şikir navê Xudan re bona van roja bona van saeta wekî Xudan me re xeber de çimkî hatina Xudan zaf nêzîk e Xudan timê pê xeberê xwe bi rehê pîroz bi devê biratiyê me re xeber de şikir navê Xudan re gelê xweş pirê şîrin wekî îro me çimkî Xudan Pê Îsa Mesîh me re rêke nû vekir, wekî me tevî Xudan tevî xwe lev bîne. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, çimkî Xudan qenc e, heq e û rast e. Ew ê rastiya xwe dixwaze me rêberî ke. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Xudan pê Îsa Mesîh em hemû bawermend Tevî xwe lev anî. Levatina tevî Xudan emrê meriva de şabûneke here mezin e. Şikir navê Xudan re ewa kaniya jiyînê ye. Wekî em tev Xudan lev hatine bi Îsa Mesîh, bi xûna wî ye rêtî. Şikir be Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Berî pêşin wekî em tevî Xudan lev hatine bi Îsa Mesîh, berî pêşin pê pê bihesin, fehmîn û rastiya wî nas bikin. Nek tu tenê me bîste gerek merî nas bike, merî fehmîna meriya bê xebatê rastiya Xwedê nas bikî wekî Xudan bona me çi dike? Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Çimkî Xudan meriva hez dike. Bi hezkirina wî, bi qencî û rastiya wî meriv tev xwe levanîn. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Xudan naxwaze meriv inda be. Xudan dixwaze her kes xilas be. Şikir navê Xudan. Bi wî yekî xilaskarê me şand. Şikir be navê wê re, navê Îsa Mesîh re wek îro bû xilaskarê rehê me. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Merî wekî tev yekî nas e, nasiya xwe didê. Lê îro Xudan pê Îsa Mesîh em nas kirin, wekî em Xudan nas bikin. Şikir navê Xudan re yê merivê wekî de Xudan nas dike, rastiya wî, qenciya wî divîne. Meriv îjda gunê xwe dide rê xwe. Ew merivê wekî gunê xwe nede rê xwe, zanî çi cure ye. Dibe mîna zanî ça, çawa hestî meriya bihele. Merî wekî gunê xwe nade rê xwe, ça merî nav xwe de bihele. Hestî merî nav meriya de bihele. Lê îro şikir navê Xudan re Xudan îro Îsa Mesîh gunê me hildaye ser xwe. Bi wê yekê gerekî meriv rastiya wî de rêberiya wî dehere. Şikir navê Xudan re bi xûna wî em hatine paqijkirinê. Şikir navê Xudan re merivê wekî de Xudan nas kiriye gelê xwişk-birê şîrin. Ew merivê birîndar Îda pê xwe dan, mervê birîndar, dilê birîndar, birîn qenc kiriye. Şikir navê Xwedan, Xwedan re wekî Îsa meriv ji hêsîriyê, ji guna aza kiriye. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Kitêba Pîroz aha dibêje. Kitêba Pîroz aha dibêje. Korintiya duda serê pênca rêza 17 19 ez ê bixwînim. Eva çi cûrey Xudan me re xeber de. Aha dibêje divê Korintiya duda serê pênca rêza 17 û 19. Awa heger yek yektiya Mesî de ye, ew afirenekî nû ye. Tiştê kevin derbas bûne çûne û vaye vaye yêd nû hatine. Ev her tişt ji Xwedê dane ku em bi Mesîh tevî xwe levanî û qulxeyê levatinê da me. Awa gotî, Xwedê bi Mesîh dinya tevî xwe levanî, neheqiya wan wan re neheqî hesab nekir û gotinê levaniyê sparte me. Şikir navê Îsa re gelê xwişk birê şîrin. Rêza 70 se ez bixwînim divê awa heger yek tiya Mesî de ye ew efirekî nû ye. Tiştê kevin derbas bûne çûne va yê nû hatine. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin çimkî hezkirina Mesî hindava me de wekî tinebiya me kesî Kesî barkî kesî hev hez nedikir. Yî min hez bikira min nê ewa hez bikira. Çimkî dinyayê de hezkirin tine û dinya nikare wê hezkirinê bide te. Şikir navê Xudan re. Çimkî Mesîh bona hemiya mir wekî ew ê sax bona xwe sax bike. Şikir navê Xudan re. Meriv gerekî Xudan nas bike û saxiya wî de bimîne, çimkî Xudan sax e. Şikir navê Xudan re. Berî pêş de gelê xwişk birê şîrin çi me diket? Hela me Xudan nas nedikir, hezkirin dilê me de tune bû, me her Her merivek teherekî hev dinêre, ewa curekî başqe hev dinêrê. Çimkî hezkirin tune bû. Ev dinya hezkirinê neda, nikare bide û ne jî wê bide. Lê şikir navê Îsa re gelê xwişk-birê şîrin vira xebêra 18 aha vi divêje divê ev her tişt ji Xwedê dane ku em bi Mesîh tevî xwe lev anîn û qulxê levatinê da me. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin eva çi îro nav me de çi hezkirin e eva ji Xwedê dane şikir navê Xwedan re. Merivê wekî Xudan nas neke, merivê wekî rastiya wî nas neke, tiştê xirab nav dabe, wê curekî duşirmîş be, teherekî meriya binêre, tiştekî dinê bar dike, xaxa xwe nas dike. Lê îro her tişt bi saya serê Îsa Mesîh bi qirara Xwedayê me şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Çimkî Xwedayê me Jor dîna xwe dide hemû ewledê xwe, çimkî em efirandinî wî ne, ewî em efirandine û zane çi jî me re lazim e. Şikir navê Xwedan re. Rêza 19 jî aha divêje, Divê awa gotî Xwedê bi Mesî dinya tev xwe levanî. Şikir navê Xwedan re. Binêrin Xwedan çiqa rem e, heq û rastî ye. Xwedan Berî pêş de cemata xwe ji Babîlyonê jî xilas kir. Hemû xiraviyê xilas dike. Vî zemanî de jî bi Îsa Mesîh Xudan me re xeber dide û xilasbûnê me re dide. Şikir navê Xudan re. Çimkî Padşatiya Xwedê îda dest pê bûye. Padşatiya Xwedê padşatiya ezmên yek e. Ewa bona tevgirêda ye, bona cimatê wî ye. Cimata wî ye, yê wî bar bike. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Xudan Îsa Mesîh Xwedê hate dinyayê û va vira lê dike. Ewa gotê Xwedê bi Mesîh dinya tevê xwe lev anî. Neheqiyê di wan, wan re neheqî hesab nekir û gotinê levanî sparte wan. Şikir navê Xudan re. Xudan wadê Îsa Mesîh hate ser vê dinê, ewî padşatiya ezmenê anî. Ewî meriva re eyan kir, wekî meriyê neheq, wekî nav neheqiyê de, nav guna de nemîne. Birîndar nîbe gelê xwişk-birêşîre. Yê Xudan bihar dike, yê bihar kiriye, Birînê wî yê birîndar, birîn, merivê birîndar birîna wî qenc kiriye. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrê. Ew ê ku Îsa bihar dike jîna wî îda heta hetayê heye. Şikir navê Xwedan re. Çimkî bav kur hez dike her tişt daye destê kur. Şikir navê Xwedan re. Îro loma jî bi Îsa Mesîh gerekî em Herin padşatiya ezmên. Wekî merî Îsa naz neke. Jîn tune gelê xwişk birê şîrin. Ew merivê bê jîn be. Çend sala ser vê dinê bijî lê. Mirina duda wê bivîne. Lê şikir navê Xudan re. Îro merivê wekî Xudan nas dike jiyîna wî heye. Lê yê nas neke jiyîna wî tune, xezeba Xwedê jî ser xwe de tîne. Bira dayê Xwedê ser wa gişka ve gelê xwişk birê şîrin. Çimkî Xudan Esa dinya hez kir, kurê xwe tayê tenê şand wekî hemû Barik bike jî naye be şikir navê Xudan re. Em xwe xwe hemû jî zanin çimkî me berî pêş de îsal nas nedikir, me digot ne para me ye, em dînê me dînê başqe ye, dînê me dînekî kem e, dînê herî zor e. Lê na, sed heyf me Nas nedikir Îsa. Lê îro şikir be navê wî re wekî her yek Xwedan re tev Xwedan lev hatiye. Levhatina tev Xwedan ewa kaniya jiyînê ye. Jiyînê gelê xwişkbirê jî. Çimkî kanî ava zelal dikişe. Yê wadê ew tîye diçe ji wê kaniyê avê vedixwe. Jîn e îro gelê xwişk-birê şîrin. Îsa jîna emrê me ye. Yê timê gudariya wî be, yê timê mala wî de be, yê timê xebera wî de be, wê ser ya rastiyê be. Çimkî bi zimanê me dibên rastî keye mala Xwedê. Şikir navê Xwedan re. Hemû tişt Bi saya serê Îsa Mesîh bi rem û kerema Xwedayê me yî jor e. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Em hemû jî wadê vê dinyayê de bûn. Gava me Îsa nas nedikir, jîn tune bû, eşq tune bû, rastî tune bû, hezkirin tune bû. Lê îro ev hemû tişt dibare ji Xwedanê me, şikir navê Xwedan re, bi Îsa Mesîh, bi cefê wî, bi xaçkirina wî, bi xûnaya pîroz em hatine paqijkirinê, ji guna dûr ketine, ber bi Îsa tê diçin û ber bi Xwedayê xwe lev hatin, şikir navê Xwedan re. Merivê vê dinê wadê. Yek tev yekî şer dike, yek tê yekî başqe tê, wana he lev tîne, hev lev tînin, wekî hev re xeber din. Dijminatî orta wan de tine, şikir navê Xwedan re. Îro orteçî, navçî, Xwedayê me Îsa Mesîh e, îro me re xeber dide, bona me navçêtiyê bav re dike, çimkî Em herahê ser vê dinê ne, em herahê nav guna de raste namînin, lê em meriv in. Cî heye diqewime, şaşiyê me jî hene, gune jî hene, lê şikir navê Xudan re. Xazil wî merî, Îsa dibêje, Xebera Pîroz dibêje divê xazil wî bendeyî wekî gunê xwe dide rê xwe şikir navê Xudan. Xazil wî merî wekî xayê wî Xwedayê Herî zor e şikir navê Xwedan re. Ez razîbûnê didime Xwedan, gelê xwişk-birê şîrin. Gava Îsa Mesîh emrê min da bû, emrê min da bextewarî hat, şabûn hat. Gava mizgînî kete dilê min, gelê xwişk-birê şîrin. Min re riya rastiyê vebû. Min re şabûn hat. Min re hezkirin hat. Çimkî min berî pêş de Bi te te herekî dinê meriva dinê rê, bi curekî dinê gelê xwişk-birêjê. Lê îro em ew kirê me yî pêş me kirine em îro şem dikin, lê îro em diçine ber bi Xwedan, ew kirê xwe yî pêşiyê de nayne bîra xwe, çimkî Xwedan divê pêşiya xwe binêrin, me binêrin. Îro em Xwedayê xwe erd û ezmên dinêrin, şikir navê Xwedan re. Bira duayê Xwedê ser we gişka be xwişk birê şîrin. Bira duayê Xwedê ser we zarokê we be. Bira îro nigê me mala Xwedê ney birrînê gelê xwişk birê şîrin. Çawa nivîsare divê hinek xwe ra kirine xeyset. Bira îro me ra ve xeyset wekê em Xwedayê xwe hê nas bikin. Meriv wekî xeysetekî ye, îda ew xeysetê xwe dixe me neguhêze. Bira te me re ve xeyset, bira me re ve rêberî, çi bêjim gelê xwişk-birê şîrin, bira navê Xwedan pîroz be. Bi îro roja. Bawerkirinê ye. Îro roja tobekirinê ye. Îro roja bihîstinê ye. Îro gerek îro rêberî kin. Diqewme sivê dereng be. Diqewme pê re negînin. Kes nizane siv bona sivê çi ye. Xudan divê bona sivê tu xem neke. Tu padşatiya ezmên bigere. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Esa jî ez dîsa dibêm razîbûne navê Xwedan re wekî îro Xwedayê me bona me xem kiriye şikir navê Xwedan re. Bira duayê Xwedê ser biratiya me be wekî cefê dibînin bona wê yekê wekî haqa kar dikin bira badiyê wan neçe bira nav miletê me de bira eva rêberî be wekî heşyarbûn têkeve nav miletê me şikir navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê ser xwişk û bira, ser neferê wan be, ser koma wan be, issa jî ser gudara. Şikir navê Xwedan re. Xwişk birê şîrin were em naka dua bikin. Dua bînin ber Xwedan û em razî bûn. Şikir navê Xwedan re. Şikir navê te re Xwedayê min ê şîrin. Berê hemûşk em razîbûnê didne te Xwedan. Bona van rem û keremê te Xwedan. Şikir navê te re Xwedan. Xwedayê min ê şîrin. Tu min gunekarî bibaxşîne Xwedan. Wekî bikarim tev zarokê te Xwedan. Mala te pesnê te bidim. Şikir be navê te re Xwedan. Xwedayê min ê şîrin. Tu hewara me û neferê me were Xuda. Tu vî zemanê xirab da Xuda. Tu van rojê kin da Xudayê min ê şîrin. Tu me were remê Xuda. Tu me rêberî ke Xuda. Bira em timê Xuda ber bi te bên Xuda. Bira timê zarîniya me gaziya me tu bî Xuda. Şikir navê te re Xuda. Çimkî em gijî ewledê te ne Xuda. Em gijî zarokê te ne Xuda. Şikir navê te re Xuda. Bira her xebereke te Xuda. Naka tê bihîstinê Xudan, bi stran û zebûra Xudan, bi devê biratiyê rayê pîroz Xudan çi dibêje Xudan, bira ser textê dilê me re bê nivîsarê Xudan, bira me re ve ronayî Xudan, ronaya çavê me ye Xudan, wekî em riya xwe bivînin Xudan, lê ew riya me tu yî Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xudan. Bira duayê te ser zarokê me be Xudan, ser malê me be Xudan, Ser nefera gişka be Xuda, wekî tu yek devra nemîne Xuda. Isa jî tu hewara miletê me gişka jî bê Xuda. Bira her yek dilê xwe te ra veke Xuda. Wadê dikine Xuda, zemanê xirab e Xuda. Lê milet hişyar nabe Xuda. Hergê tu nîbî Xuda, hergê tu nekî Xuda, hişyar nabe Xuda. Bira hemû tişt qerara te be Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xudan. Issa jê razîbûnê didme te Xudan. Bo navê rojê, bo navan saet gava, bo nava ev xeberê pîroz çi me hêja bihîst Xudan. Bira ser textê dilê me bê nivîsarê Xudan. Bira ve me re jiyîn Xudan. Şikir navê te re Xudan. Şikir zoraya te re Xudan. Şikir navê te yê qenc re. Bav û Kureyê pîroz. Alêluya. Amên.